Ez tevî rica ji we re dikim bila min biborin ez peşîman im jî tawaneke mezin e min kirî bes ez hêvî dikim ji wan re ji êzdiya ji her kesekê camerekê minteqe de rehmê me bin ez peşîman im jî gelek ez peşîman im. Hêvî dikim kes vê tawanê jî neke. 2015 jî zalimekê bi destê me hate kuştin. Sala 2015 Tawanbar Berekat tawana kuştinê kiribû li vî demî de hate rewanekirinê bo dadgehê. Dadgehê bo mawê heşt sala tawanbar hukm kir. Belam sulha eşaîrî çêbû navbera her du binemala de. Her wesa li sala 2017 lêborîna giştî derçû. Ev lêborîna giştîş Berekatî girt lewma bi tenê sê sala maye li zîndanê ve û hatiye azadkirinê. Bi rastî tawanbarekî zorê dirindane ye û ev tawanbarê hene li demê du zarok xetif kirine em bêjîn wî wextî de wekû polîs erkê xwe rabûn. Polîsa Di wî wextî de diyar kir di vekolînê de ku tawanbarî şahid hebûne wext demê zarok siyar bûne trombêla wî de. Her wesa li kamêrê jî de diyar bûne ku zarok li trombêla vî tawanbarî siyar dibin. Ya ji hemê giringtir ew e ku tawanbar danpêdanê dike. Ku her du zarok li gel xwe siyar kirine û di kamêrê de diyar bikit heta nêzîkê cihê rîdanê. Min digot pêwîst nebû azad bête kirinê ji ber van egera. Çunke evî tawanbarî hîç hîç belgeyek nîne ku ji trombêla wî hatine xwarê. Li ber hindê ez dibêjim diviya nehatibaya azadkirinê. Ya li hemê giringtir ew ye li demê Ev her du zarok li trombêla wî siyar bîn, heta nûka ev her du zarokê tenê peyda nebûyne. Ji ber hindê min digot pêwîst nebû evê tenê bê ev tawanbare bête azadkirinê. Li demê tawana dûmahîkê axîn ku bavê wê kuştîn, polîsa bi zûtirîn dem, bi zûtirîn wext ev tawana henê aşkera kir û vê nûke jî Vî tawanbarî dan pêdan kirîne û perê di vekolînê jî temam bûyne, me nûke rewaneyî dadgehê kirîne û înşallah dê gehîte sizayê xwe ya edl. Bedaxwe rûdaneka diltezîn bû û dîr bû ji dabûnerîtê di mirovayetî ewa ku hatiye encamdan. Belê dîsa ve jî em dibêjin wekû bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê û Îdara Serbixwe ya Zaxo em bilênê deyne xwedanê di kes û karê wan qurbaniya ku tawanbar dê gihete sosayê xwe. Ew ji hewl û mandîbûneka zor ya dezgayê emnî û asayîş û polîsê li sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo ku şiyam zêtirîn wext wî tawanbarî bigirin û noke jî radestî dadgehê kirî û înşallah dê gihete sizayê xwe li gor yasayê. Em dilniyayê deyne xelkê xwe bêjin awarê xwe yan ku bêjin ew ê xelkê qurbaniyê divê rûydanê ew xelkê wan e ku yasa dê serwer bît. Ev e peyama berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gor yasayê dê muamele li gel vî kesî hête kirinê. Bedaxa ew kesa xelkê Zaxoj nebûye, xelkê derevê sinorê îdara serbixwe bûye. Ew hadîse hadîseyeka diltezîn bû. Rastî jî em pê nexweş bûn. Zor cara hadîse li sinorê hemî Kurdistanê rê li hemî cîhanê jî ev hadîse têne rêdan. Cihê destxweşiyê ye ku hem xelkê me hem jî dezgahên emnî bi rastî jî harîkar bûn heta ku şiyayîn kontrola wê rêdanê bikin û tawanbarî dest desteser bikin. Bi rastî min li gel xêzana wan qurbaniya ê axiftî û li gel kes û karê wan ê axiftî. Ew kes û karê me ne. Em wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê min wehda daye wan e ku her çiya me wekû hikûmet pê bikirêt em ê harîkar û piştevanê da bin. Min ew bêjin ew dilnewaye ya daye wan e ku ew aîla me ne. Em xwe bi xwedanê wan a dizanîn û em dê berdewam bin li harîkarî û piştevaniya wan a heta ku em em bêjin li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo bin. Em hîç carekê înşeallah we nakin ku ew hez bikin bê bav bin. Rojê pêncî mak an ku pêncî heyva heşt em hatine agadarkirin ku kesekê bi navê Farûq Mîrza jî 42 sal e. Gel kiça wî ya biçîkê jî wî şeş sala berze bîne û bê serûşîn in. Piştî pêzanîn me kom kirîn û her li nav hêzên me yê emnî û her wasa kes û karê wan a. Ma zanî roja berengê çarê mangê seredana bîstanekê kiriye ku ew bîstane jî ya tawanbarî Berakat Dêwalî ye. Lê geriyanek em çûne nav bîstanê de piştî me peywendî bi cenabê dadwerî kiriye ku biryar dabû biryara desteserkirina evê tawanbarî da. Me kombûnek li rêveberiya polîsên Zaxo me kir, me çend tîmek bi xwe çêkirin, tîmek her bû li lêgeriyanê û masîrê tometbar lêkirî yê Farûqê Kiçay Axînkî her wesa tîmek me destnîşan kir bû lêgeriyanê dîvê tawanbarî. Du mefreze me pêk înan ku biçin ewê cihê bîstanî ku wêrê piştgirîn bikin, teherî bikin. Mefrezek çû bîstanî jî, mefrezek çû mala wan jî. Li wêrê lêgeriyan teherî kirin, tawanbar nediyar bî, çû bî cihekê nediyar, revî bî tawanbar.